Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred 29. Nivîskar Îmam El Buxarî. Tercüme werger Profesor Doktor Abdulazîz Hatîb. Hedîsa 377. An Ebi Hureyrete radiyallahu anhu qal. Ji Ebu Hureyre hate neqilkirin Xwedê jî razî be dibêje, Eten Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme ve raculun ve me'ehu sabiyyun. Hat nik pêxemberê Xwedê, hat cem pêxemberê Xwedê zelamek vêca zarokek sabîk, sabîk jî yanî zarokek nik bî, zaroka wî. Feceale yadummuhu ileyhi. Zaroka xwe bersîgê xwe bo şidand û heş zaroka xwe kir cem pêxember. Zaroka wî hat cem û vêca da bersîgê xwe, bersîgê xwe bo şidand wî zelamê. Feqale Nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem eterhemuhu. Pêxemberê Xwedê jê pirsî, Tu gele hez jê dikî, tu gele şefqetê li derheqê wî de dibî, şefqeta wî gele dilê te de heye? Qale neam, got belê ya Resûlullah ez gele hez jî dikim û gele û dilê min pîvan e. Qale fellahu erhemu bike. Pêxemberê Xwedê got Xwedê ji te jî dilovîntir e, ji te jî dilovantir e. Çiqas te heş wî zarokekî Xwedê yê bêhtir rehma wî şefqeta wî bêhtir e derheqê evdê wî de. Erhemu bike mînke bihî we huwe erhemur rahimîn. Çiqas te hez wî dikî, tu li derheqê wî de şefqetê dilê te de şefqetê dilê xwe de disekinînî, cih dikî, Xwedê vejo ji wî jî bêhtir yê heş te bike. Ji bo wê şefqet û merhemet û dilovaniya te, çimku Xwedê Erhemurrahimîn e, merhemetkerê herî ji hemî kesan merhemettir merhemetkertir e, yanî rehma wî ji hemî kesê pirtir e. Babu rehmetil behaîmî. Ev bêşa hel derheqê dilovaniya der heywana de, heywanata de, heywanên bêdev û ezman. Vêca mû derheqê wa de jî, heqê wa de jî mû dilovîn be, dilovan be, şefqet be, merhemet be. Hedîsa 378. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu enne Resûlellahi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, Beynema raculun yemşî bi terîqin Rojekê zelamek rêkê de diçû. Îştedde bihîl ataşû. Vêca gelê têhm bî. Rê de deşta Erebo de rê de diçû vêca gelê têhm bî û fewecede bî'ran bîrik dît bîr. Bîra avê dît fenezele fîha feşerîbe. Xwe berda bîrê de ça bîrê de serhîncê de ava xwe vexwar thumme xerece derket. Feîza kelbun yelhethu ye'kulu thera minel ataş. Wextê derket ser devê bîrê nêrîkê sayî li nêrî sayîkê li wê dê ştêhna ezmanê wî bûstkê derketî ezmanê wî derketî hilhilê li ser dilê wî ketî nefesa wî tê diçe ştêhna û devê wî ezmanê wî derketî ji derva. Feqale raculu leqed belexe hazel kelbe minel ataşî mislûllezî kane belexenî. Zelam li dilê xwe bi xwe de got got Xwedê Çiqo ez têhm bibîm hî mi ov venexorî. Eynî ev say hejî ketiye li halik welî de. Ew çiqo ez têhm bî ev jî welî eynî welî têhm bîye. Fenezel el bî're xwe berda dîsa bîrê de. Femele'e xuffehu pîlava xwe tijî av kir. Thumme emsekeha bi fîhî ew pêlava xwe êxist devê xwe de diqino bi destê xwe bide Bide dîwarê dîwarê pepkê bîrê vo. Yanî vêca pîlava xwe kir devê xwe de û tijî av û bi destê xwe do bi dîwarê bîrê bîrê lil û pepkê bîrê lil dixano bê ser devê bîrê. Feseqel kelbe av da wî sayê feşekerallahu lehu Xwedê ew qenciya wî qebîl kir welî welî meqbûl mehbûl qebûl kir fexefere lehu gunhê wî efû kir. Ji bo wê kiryara wî, wê tevgera wî Xwedê ev îbadetê wî qebîl kir, ev kiryara wî gelek meqbûl dît û gunhê wî efû kirin. Qalû ya Resûlallah we înne lena fil behaîmî ecran, Bica sehabîya pirsîn ya Resûlê Xwedê qey li derheqê Heywana do jî xêr ji me re tê. Yanî em Xêrê qencê li heywana bikî, xêr dîs em vêca xêr bêjî ji me re tê. Qale Pêxemberê Xwedê got, Fî kullî kebîdin ratbetîn ecrûn, Çiqo mexlûqê rih tê de heyî, can tê de heyî, candar ji hemiya jî xêr tê. Tu çi qencê li çi mexlûqe bikî candar, hemî xêr jî tê. Çi dîne me, dîne me yê dînek mubarek e. Mirovê dijminiya vî dînê bike, dijminiya însaniyetê dike, dijminiya mirovetê dike, dijminiya qenciyê dike. Dînê Îslamê dînê hûlî ye. Pêxemberê Îslamê pêxemberek hûlî delal e, hûlî dilovîn e û hûlî şefqet e, merhemet e. Xwedê me bike layiqê wî pêxemberê, Xwedê me bike layiqê vî dînê mubîn. Hedîsa 379 An Ebdillah ibn Umer radiyallahu anhuma enne Resûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebdullahê kurê Umer hatiye neqilkirin, dibêje pêxemberê Xwedê hûlî got, Uzzibet imra'etun fî hirretin hebesetha hetta matet cu'en. Xwedê ezab da jinikê, jinekê ji bo ketikekê, ketik, pisîk, ji bo ketikê û hefs kirî heta ku ji nêza mirî. Jinikê ketikê hefs kir, yanî xist derkê de û wir derî berda da, heta ji nêza tê de mir, Xwedê ew jinik da ezabdan ji ber wê ketikê. Fedexelet fîha na fedexelet fîha ennara Seb wê ketikê çû cehnemê. Yuqalu wallahu a'lem la ente at'amtiha ve la la ente at'amtiha ve la seqeytiha hîne hebestiha ve la ente erseltiha feekelet min xeşaşil ard. Wextê vêca bixwijin cehnemê yê meleketê hûlê jê re bîjin. Xwedê çêtir zanê lê meleketê hûlê jê re bêjin te ne xwarin doyê, te ne av doyê û wextê ku te hefs kirî te ne xwarin doyê ne av doyê û ne jî te serbest berda dixwino biçi ji xwe re bigerî û geya û gelaşe erdê bixwe yanî gelaşe erdê bixwe ji xwe re rizqê xwe bicevîne çi heqê te lê bî? Aha. Cezayê te ev e, here cehnemê. Xwedê me muhafaza bike înşallah ji tiştê hûlî. Hedîsa 380 An Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu an an-Nebiy sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Abdullahê kurê Amrê kurê As hatiye neqilkirin, ew jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku Pêxemberê Xwedê hûlî gotî, Irhamû turhamû wagfirû yagfirillâhu lekum weylun liaqma'il qewlî weylun lilmusirrîne ellezîne yusirrûne alâ mâ fe'elû ve hum ya'lemûn. Pêxemberê Xwedê gotiye, Irhamû turhamû, Rehmê bikin da qena hûn jî rehmê bibînîn, hûn jî mazharê rehmê bibîn. Wagfirû yagfirillâhu lekum, Bibexşînin însana, mexlûqa bibexşînin, qusûrê we nenêrin, diqeno Xwedê jî hewe bibexşîne, hewe efû bike. Weylun li aqma'il aqwal, Ya zûx, mixabin ji wî kesê re ku guhê xwe nade ştexaliya. Yanî wextê ştexaliyekî şîretek jê re tê kirin, vî guhê re diçe, vî guhê re derdikeve. Ya zûx ji wan re. Pêxemberê Xwedê bêje ya zûx û mixabin, heyf û mixabin ji wa re. Weylun lilmusirrîne ellezîne yusirrûne ala ma fe'elû ve hum ye'lemûn, heyf û mixabin, ya zûx ji wa re ku ew ê ku yanî digel ku zana ye jî, digel ku zani jî û ji qestî israrê dike ser kiryarê xwe yê neqenc. Kiryareke wê ye, adeteke wê ya neqenc heye, vêca israrê ser dike, şûrrîkê ser dike, digel ku zana ye jî, digel ku jê re hatiye gotin jî. Hedîsa 381 An Ebî Umamete qale, qale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Ebû Umame hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Pêxemberê Xwedê hûlî got, got, Men rehime welew zebîheten Rahimahullah yawmel qiyametî, kî rehmê bibe, kî dilovaniyê bike, di welew ku li heywanek bê şerjîkirin do. Yanî heywanekê şerjî bike û vêca welî bi şefqet û merhemet şerjî bike. Yanî ne ku welî bi hişk û welî kêrko kuh û welî bi dilê hişk no. Welew ku heywankê şerjî bike vêca welî dilê wî tijî merhemet be, Xwedê jê roja qiyametê ewî rehmê li wî bike. Xwedê jê roja qiyametê dilê Xwedê bînin bi wî va, Xwedê rehmê li wî bike. Hedîsa nexêr. Hedîsa 382 Hedîsa 382 Babu exzil beydi minel hummerati Ev bêşe hel derheqê Girtina û standina hêka çûkê ye. Komo hêka çûkê, hêka çûkikê ya tayirikikê ji hêlîna wê derîne bibe, jê bistîne ka caiz e ne caiz e, helal e ne helal e. An Abdillahin radiyal Abdullah Abdil an Abdillahin radiyallahu anhu Enne anhu enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme nezele menzilen Ji Abdullah hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje Pêxemberê Xwedê li qûynaxkê de danî li seferkê çûbî seferekê vêca melîme westa bîn danîn qûynaxekê bêhna xwe daqeno heywanê we ew bi xwe bêhna xwe vekin danibîn menzilekê qûynaxekê Feexeze reculun beyde hummeretin Zelamkê wa rêwengiya şovelên Pêxemberê Xwedê hêka çûkik sorsorû hummere çûkik welî sorsorû biçûk hêka wê jê standbî ji hêlîna wê derê xistbî. Fecae teriffu ala resî Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve sellem vêca ew çûk ew maka çûkê hat ser serê Pêxemberê Xwedê û firî. Çengê xwe ley dan ser serê we heç ku tiştê jê bixwaze ser serê Pêxemberê Xwedê welî firî hat û ça. Feqale Pêxemberê Xwedê got, Eyyukum feca'a hâzihi bi baydatiha? Kî şewe dilê vê çûkê şikiyand, dilê vê çûkê şewitandiye û bi hêka wê? Yanî hewe kî şewe hêka wê biriye û dilê wê şewitiye? Pêxemberê Xwedê fêhm kir hina on fehka wê on hêka wê birine. Kê şewe hûlîlîkî ye? Feqale reculun ya Resûlullah exeztu beydataha, ene exeztu beydataha. Zelamkê got ya Resûlê Xwedê, Xwedê min hêka wê biriye, min hêka wê standiye. Feqale Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu ve selam hûrî got, Urduthu, urduthu rehmeten leha. Yanî dê dîsa be bidê. Hêka wê dîsa lê fitilîne. Ji bo çi? Ji bo şefqet û merhemetê. Pêxember Xwedê ewqa şefûq, ewqa rehîm û ewqa reûf bî, dilovîn û dilovan û merhemet û şefqet bî, got hêkayê dîsa bibe bêxe hêlîna wê de bidê. Babu teyrî fil qefes. Gelo teyrko ko kewo ko mesela hin teyrkên benî ji bo xemlê, ji bo dengê xweş, bilbila Mû bêxil qefesê de xweyî bike caiz e ne caiz e. Mesela memleketê me jî li her dere hene kewgîr hene. Mesela kewê we hene qefesa welî xemilandiye welî spehî bi senatkarane ye têxin qefesê de welî deriyê wê jî heye carna dertêxin filan vê ca melê me îmê wê biditê û erzaqa wê biditê ka eceba li qefesê de çûk xweyî kirin caiz e yan ne caiz e. An Hîşam ibn Urwe qale, Ji Hîşamê kurê Urwe hate neqilkirin dibêje, Kâne ibn Zubeyri bi Mekkete ve eshabun Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme yehmilûne tayre fil eqfas. Urwe şey, Kâne ibn Zubeyr bi Mekkete. Ibn Zubeyr li Mekkehê bî. Yanî hingo Li bel Emewiya re rabûyî serê xwe hildayî, vija li Mekkehê bî û hingê sehabiyê Pêxemberê Xwedê hina çûk qefesa de xweyî dikirin, tayrik qefesa de xweyî dikirin, yehmîlûna tayre fil eqfas, tayr hildigirtan, yanî tayrikê wiha bîn hêlîn yanî qefesa de xweyî dikir. Pêxemberê Xwedê di heqê ve tişt negotiye, wan jî me seh nekir vê de nabîje, lê belê sehabiya hûlî Madem ku hûrî dikirin demekî ev ne tiştek heram e, ne tiştek qedexe ye. Yanî ne tiştek baş e jî eslinde, ne tiştek yanî gelek baş e jî. Çimku heywan azad in, azad in. Yanî lazim e hûn ne welî hêsîr nekê qewî, hêsîr nekê were. Yanî lê sahabiya hûrî çêkira ne guneh e, miheqeq. Belê hedîsa 384 ê, An Enesin radiyallahu anhu. Qale, Ji Enes hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Dexele Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê rojkê daxilî mala xwe bî, hat mala xwe, Fera'a ibnen li Ebî Talhete yuqalu lehu Umeyr. Nexêr nehatî mala xwe, çûbî mala Ebû Talhe. Çûbî mala Ebû Talhe. Vêca kurekî Ebû Talhe hebî, yuqalu lehu Umeyr. Navê wî Umeyr bî. Ve kane lehu nuxeyrun, vêca biçûkek ya ya biçûk hebî, biçûkek ya ya kedî. Hebî yel'ebu biha carna pê dileysta çûkêkiya wê hebî. Vêje ew çûk mir. Yanî wextê re mir. Feqale Pêxemberê Xwedê, Qale ya Eba Umeyr ma feale ew eyne Nuxeyr, Ey Eba Umeyr kanê Nuxeyr? Pêxemberî wezn got, li qena dilê wî yanî dilê wî zorokê xweş kir. Em ji vê fêhm dikî ku xwedîkirina Teyikên, çûkên, kedî caiz e. Çimku Pêxemberê xwe negota, Ya Eba Umeyr, tu wê çûkê berde, bila biçe. Na. Got, Eba Umeyr, çi ji çûkê hat? Ka çûka te? Ha. Ya Eba Umeyr, ma feale ew eyne Nuxeyr? Ya Eba Umeyr, ka çi kir Nuxeyr? Yan jî kanî Nuxeyr? Welî bêja pêro henek kir berşişî. Hedîs, Hedîsa 385 Babu yunma xeyran beynen nas. Ev bêşa hel derheqê wê de ye ku îştexaliya qenciyê mû li nav insana de bibe bîne caiz e. Yanî îştexaliya neqenciyê mû bibe bîne ev dibe nemîme, dibe fesadî, ev ne caiz e. Lê belê yekê derheqê yekê de tişta got. Mesela yekê got Abdulazîz Xoca İşte yek hûlya. Vece yek bêj moro bîje ev ne ev ne guneh e. Te zanî? Yan jî mû tiştê derheqê yekê de bije tişta qenc çimku ev dilê însanan hev xweş diye. Dilê însanan hev xweş diye, dostî dike, mihebetê zêde dike. Yanî iştexaliya birin û anîna iştexaliya qenc, iştexaliya xêr mumkin e, caiz e. Lê belê ya iştexaliya nebaş yekê derheqê yekê de tiştê got Xweşa wî neçe, veca mû bibe bixe guhê wî de, cih de mû şwê de bigire bibe bi jê re bêje, ev ne caiz e. Lê belê îştexaliya qenc û baş mû bibe bîne xema vê nake. An Ummî Kulthûm ibnetî Uqbete bnî Ebî Mueytin radiyallahu anha, Ji Ummu Kulsuma keça Uqbeyê kure Ebî Mueyt, Xwedê jê razî be, ji Ummu Kulsumê razî be, Hate neqilkirin dibêje, Semi'tu Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme yeqûl, Min ji Pêxemberê Xwedê hûlî seh kir, digota, Leysel kezzâbu ellezî yuslihu beynen nas feyeqûlu xeyran ew yunma xeyran, Ne virker e ew kesê ku neqeba insana xweş dike. Yanî dilê te insana jê maye, dilê wan ji hev şikestiye, vêca neqeba wan xweş dike, dilê wan li hev geş dike, feyeqûlû xeyran, tişta qenc dibêje, ew yûnma ew yûn yûnmî xeyran yan jî tişta xêr dibiwtîne. Ya bîje mesela em bîjî ya ew zelam ne yanî heş te dike, xêra te divê û çend car min jî seh kiriye yanî methê te kirî gotî mesela Abdulazîz Xoce baş e aniye he qenc e filan heh yanî ev welew kî welew ku pê wê yanî eger ew wê nebîje ew sulh çênebe çênebe hingê welew ku haşa newe jî be dîsa xem nake. Welew ku newe jî be. Lê belê eger pê wê ştexaliyê pey bê ew sulh û selahet û dilxweşî, hingê tişta newe lazim e nebîje. Lê belê eger pê yanî ew tiştî gelek kirête mu'min ji hev di bixeyidin û ştexaliya xwe ji hev di bibirin, dilê xwe ji hev bişkênin, vêca yekê sulhê, musalahetê neqeba û dotike çi tê, ya bîje wela Yanî ewî hûlî ji te li heqê te de hûlî go, hûlî difikire filan. Welî bêje welew kî mesle qeder ta qeder meslehet qeder feydê newe jî bi tişt ku tu welî newe jî nov ro bike xem nake. Qalet, Welem esme'hu yurxisu fi şey'in mimma yequlu nasu minel kezibi illa fi thelâthin. Dîsa Ummu Kulsum dibêje, Me welem esme'hu, min pêxemberê Xwedê seh nek, min ji pêxemberê Xwedê seh nekiriye iznê bide, ti iznik ji tiştik vir bide, yanî neqeba insana do ji texolîk vir pêxemberê Xwedê izna wê dayî min seh nekiriye îlla fî thelâthin, inceq sê devera do, sê nuqta do, yek, el îslahî beynen nas, musaleheta neqeba insana do, mû neqeba navbeyna insana xweş bike. We heşk gova de min gotî, We hedîth el-reculi imra'etehu, zelam ji bo jina xwe ştexalîkê bêje, lê belê heta ji motê dîsa mo virrê nav re nekî, welî mo bi kînaye, welî sernixumandî, tişkûk welî ne vir, lê welî bi kînaye, bi kînaye mo bîje ev baş e, We hedîth el-reculi imra'etehu, bîje. Ez ê filan tiştê ji te re bikirim. Yanî yanî dilê xwe dibêje heyş min bê. Yanî eş min bê. Yanî înşeallah ê ji te re bikirim. Ha yan jî mesela em bêjî zelamik bêjî jina xwe hermet tu heş min dikî. Mesela hin hene heş mêrê xwe nekin, heş jina xwe muhtemel e nekin, yani insan e. Yanî tirkî dibêjin gönül ferman dinlemez. Yanî qelb emr û fermanê guhê xwe nade emr û fermanê. Yanî belkî muhtemel e zelam heş yanî ji qelbê xwe hez jina xwe neke. Yan jina wî muhtemel e hez jî neke. Beja bêje hermet ka son bi xwe ka te heş min dikî. Hermet bêje heş te nakim dê dimire. Ez heşte dikim bav dimire. Tê ke hoy wer bijin yanî eho çêkim dê dimire, eho çêkim bav dimire. Yê çi bîje? Yê bîje e heşte dikim. E heşte dikim. Çimku welew ke hecî neke jî bîje çimku yanî mesela cor heye hecîkirin tine jî çimku Xwedê welê xwestiye. Bîje qismetê me ev e, ez ê sebirê ser bikime, ez ê pê re bibûrînim. Ha ser zarokê xwe me yanî cano hecî neke jî dîsa Heyata xwe ya aîlewî, heyata xwe ya malbatî didomînin her du teraf. Ha, yanî ancî jine bîje mêrê xwe bîje herme gele heş te dikim. Ha, welew ke hez jî neke, yanî çimku mal deravê teng do. Bîje heş te nakim, yanî jinê biçe. Yanî çênabe. Dilê wê yê bişkê, bîje tiştê hûlî do. Welî yanî pê wê nebe. Yanî we eger Pî wê tiştkoka vir, tiştkoka newe bibe hingê qet'îyen necaiz e, heram e. Lê belê eger pî wê nebe deverên hûrî de yanî piçkokê neweyî bikeve nav de jî xem nake dibêje. Hedîsa em hûrî ji hedîsa pêxemberê xwe de fêhm dikê. El îslahî beyne nas me got sê dera de newetî keve nav de caiz e neqeba insana mû xweş bike. Silhê bi xeneqeba insana da we hedîs recul imraetehu zelam jina xwe ra tiştê bîje yanî dilê wê xweş bibe yanî dilê wê xweş bûye û xweş bike we hedîs mer'etî zewciha yan jî jinik ji mêrê xwe ra tiştik welî bêje yanî dilê wî pê xweş bibe belê. Hedîsa 107 nexêr babu la yasluh la yasluhul kezibu la yasluhul kezibu yanî vir necaiz e ev behsa he bêşa he derheqê wê de ye ku vir necaiz belê. Hedîsa 386 An Abdillah ibn Mes'ûd radiyallahu anhu anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme Ji Abdullahê kurê Mes'ûd hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, wî jî ji Pêxemberê Xwedê hûrî seh kiriye. Pêxemberê Xwedê gotiye, Aleykum bis-sidqi fe inne-s-sidqe yehdî îlel-birri ve innel-birre yehdî îlel-cenne. Êmanet, êmanet Ji rastiyê nebin. Êmanet êmanet dest ji rastiyê bernedin. Fe aleykum bi sidqî. Yanî xwe sidqê vo bişidînin. Rastî. Sidq mana rastî ye. Ji texaliya rast, kiryara rast dev jê bernedin. Fe inne çimku fe inne sidqe yehdî îlel birrî. Bêguman rastî dibe bal qenciyê vo. Mirovê rast her rêya wî rêya qenciyê ye. Ve innel birre yehdî îlel cenne. Vêca qencî jî însanî dibe bal cinnetê ve. Rastî dibe bal qenciyê ve, qencî dibe bal cinnetê ve. Ve innel recule yasduqu zelam zelamêk ka jinik rast bêje, rast bêje, rast bêje hetta yuktebe indallahi siddîqen. Welî welî hetta li nik Xwedê siddîq yanî Îçê wê dişê wê. Yanî dilê wê û devê wê, dilê wî û devê wî, dilê wê û devê wê rast tê nivîsandin cem Xwedê. Mirovek welî tê navê welî tê qeydkirin, ev zelamek rast û durist e. Dilê wî jî û devê wî jî wek hev e. We iyyakum el-kezibe, xwe êmanet êmanet xwe ji virê vedin. Fe innel-kezibe yehdî ilel-fucûr, çimku vir dibi bal fucûrê va, bal neqenciyê va, bal gunha va. Wel-fucûru yehdî îlen-nar, fucûr û guneh û guneh fucûr û guneh û nebaşî jî dibe bol cehnemê va. Ve inner-recule leyekzibu hetta yuktebe indallahi kezzaben, zelamik yan jinikik vira dike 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 heta li nik Xwedê navê wî virker tê nivîsandin. Lîsta virkera de di navê wî tê qeydkirin. Belê Xwedê me ji xwe muhafaza bike. Xwedê me neke ji wa înşallah. Belê. Hedîsa 387ê. An Abdillahi qale la yasluhul kezibu fî ciddin ve la hezlin ve la en ye'ide ahadukum weledehu şey'en thumme la yuncizu lehu. Ji Abdullah hate neqilkirin dibêje, Çi ciddî çi henek. Çi henek û çi ne henek, çi cidî rastî û çi henekî vir ne caiz e. La yasluhu ne babetê misilman e, ne caiz e, ne munasib e. Û çi ra, çi cidî û çi henek. Heneko da jî vir min henek kirin. Heta vir kir, çi henek çi rast. Wela en yaide ehedukum weledehu ev jî ne caiz e yek şewe sûskê di zaroka xwe Şey'en, bije ez ê filan tiştê ji te re bikirim, ez ê filan tiştê bidim te, were mal ez ê filan tiştê vê filan xwarinê bidim te, thumme la yuncizu lehu, piştîngê soza xwe neyne cih, ev jî ne caiz e. Welew ku zaroka ma jî bi mû sozekê bidite, divê wê sozê muheqeq mû bîne cih. Dînê Îslamê çi dînê mubarek e heqeten yanî. Babu ellezî yasbiru ala ezen nas Ev hedîs ev bêşa her derheqê wê de wê de ye ku mû tekil insana bibe û sebrê li ser eziyeta wa bike. Ne ku mesela mû bi xwe bêxe mala xwe va dernekeve an jî biçe serê çiyakê serê xwe bide şikeftiyê va îbadetê Xwedê bike û vêca mû terka insana bike terka civakê bike. Ev na. Yanî mû nav insana de bijî û lê belê malê me mû nav insana de bijî mû lê bikeve stresê û hinê dilê mo bişkênin, tiştê xwe xwe xoşê mo neçe yê mû nê bibîne seh bike ev çêtir e mû sebrê ser eziyeta insana bike çêtir e mû terka insana bike. Ev bêşe hel derheqê wê de ye. An Îbnî Umer anin-Nebîyî sallallahu aleyhî we selleme qal, Ji Îbnî Umer hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, dibêje, El Pêxemberê Xwedê, ji Pêxemberê Xwedê seh kiriye, dibêje, Pêxemberê Xwedê dibêje, El-mu'minu lezî yuxalîtu'n-nase we yasbiru ala ezahum xeyrun minellezî la yuxalîtu'n-nase we la yasbiru ala ezahum. Ew mu'minê tekilî insana bibe, nav insana de, nav civakê de bijî, we yasbiru ala ezahum, vêca sebrê bike ser eziyeta insana, insan eziyetê bidine jî, nexweşiyê, îştexaliyê nebaş, nexweş insana seh jî bike, vêca sebrê bike ser va, xeyrun minellezî la yuxalîtun nase, ev çêtir e ji wî yê ku tekilî insana nabe û sebrê ser eziyeta insana nake, we la yasbiru ala ezahum, sebrê li ser eziyeta wan nake. Ew ji vî çêtir e. Babu sebrî alel eza. Ev bêşa he derheqê sebirkirina ser eziyeta însanan de ye. Yanî eziyet, însan eziyetê jî bidin ma, yanî dilê ma nexweş jî bikin, mo sebrê ser vê bike, ev bêşa he derheqê wê de ye. Hedîsa 389ê. An Ebî Mûsa anin-Nebiyî sallallahu aleyhî we selleme ji Ebû Mûsa Xwedê ji rez be hate neqilkirin, ew jî ji Pêxemberê Xwedê neqil dikir, dibêje, Pêxemberê Xwedê dibêje aleyhî selatu weselam, Leyse ehedun ew leyse şey'un esbere ala ezen yesme'uhu minallahi azze we celle innehum leyedde'une lehu weleden we innehu leyu'afîhim we yerzuquhum. Çiqa hedîsek ecîb e, çiqa hedîsek muhîm e, manîdar e, mana wê kûr e. Dibêje ti kes ji hewe û yan jî tibî tişt ji Xwedê sebirkertir tinîne. Ser eziyetên tiştê seh dike. Yanî ti kes ji hewe ji Xwedê ne sebirkertir e û ji ser wo tiştê ku seh dike. Yanî tiştê mesela tiştek ne neqenc, nebaş derheqê me de bê gotin, mû vêca mû wê seh bike, Xwedê bi mû sebrê ser vêca Xwedê ji ma jî pêtir sebrê ser wê dike. Çawa mesela Xwedê ji tewalê welî seh dike ji evdên xwe, evdên Xwedê welew ku kafir jî bin hemî evdê Xwedê ne, hemiya hemiya Xwedê xulq kirine. Yanî hemî Xwedê xulq kirine, kafir û mu'min û Fillah û Cuhî û Muşrîk û Misilman hemî Xwedê xulq kirine, vêca Xwedê xulq kirine, vêca ew derheqê Xwedê de tiştêk welî dibîjine, tiştên tiştên neyê gotinê, bîje haşa Xwedê şirîkê wî hene, ewladê wî heye, haşa jina wî heye, tiştê welî dibîjin, yanî ber pê diqet, yanî çiya bît pê pê dihelîn, welî jî Xwedê sebrê ser dike û. Û rizqê wa dide û ohrî sihet û afiyet û ewlado dide wa. Ha, innehum leyedde'ûne lehu weledan, Însan îddia ewlada ji Xwedê re dikin, yanî bije Xwedê ewladê wî heye, Îsa ewladê Xwedê ye, haşa Uzeyr ew weledê Xwedê, ewladê Xwedê ye filan, haşa Meryem jina Xwedê ye, haşa summe haşa tiştê welî dibêjine. Û digel wî qasê jî, we innehu leyu'afîhim, Xwedê afiyetê dide wa, sihet û afiyetê dide wa, we yerzuquhum, rizqê wa nabire, rizqê wa dide. Vêca hûn jî vî exlaqê Xwedê ji xwe re bikin exlaq. Yanî yek eziyetê bide hewe jî sebrê ser bikin, cih de neanirin û nexeyidin. Belê xwişk û birayên delal bila vedê bisekine vîdyo me dirêj bî û heta dersîk de bimînin xêr û xweşiyê de.